Ji ber nebîna mêjûwa hindek kelûpelên xwarinê ewên di nav bazarî de têne firotin. Beşek ji welatiyên parêzgeha Duhokê gazinda wê çendê dikin. Eger mêjû li ser kelûpelan nebît, dê çawa zanîn dem bi ser ve çûye yan mawê wê maye? Hindek tiştê te hey nihêne çêkirin, Layenê xwedanpazî er ew çi tarîx ser nîne pêtê vî reqabe ser hebît an ku ew layenê sahe herî kir erdekê bit a ku bo numere duhukê bît dewrûberê duhukê bît lazim e ew seh ketê tarîxekê bo dan te ser bê tarîx çimkum nabît. Wekî mastî ye, wekî jajî ye, wekî keşk ye gelek spiyatî û û tiştê di sîka me de heyîn mêjûr ser nîne. Kes nizanît ka ev ê kevn e yê nîye, mêjûyî bi ser ve çûye neçûye, xirab bûye ne xirab bûye, dê tesîrê li mirovî ke naketin. Rêveberê Karûbarên Xweparastina Saxlemiyê dibêje, Hindek kelûpel hene li nav bazarî de mêjû li ser nîne û têne firotin. Li ber hindek ku ev keriste bare pitir wekî satlê di mezin de, Em wekî sicilekê heye li kargehê ka çend kîlo derdikevîtin bi waqt satla de yê ku fel mezin û ev jî têne xidanê dikane û dîvçûna hindê em dikeyn. Piştî 72 saeta te keristê mînîtin hê te ji nav birin. Her ji destpêka sala 2016 ta niha heşt tanê kelûpelên dembêserveçûyî di nav bazarê Duhokê de dest bi ser de hatiye girtin. Welatî dixwazin mêjû li ser hemî kelûpelên xwarinê hebit da tûşî çi nexweşiyan nebin. Welat Adil, NRT, Duhok.